Çend rojin ku dibistanên Sûrî li bajarê Entabê ku bi ser hikûmeta demkî ya opozisyona Sûriyê ve tê naskirin, şagirtên keç yên ne hicabkirî qebûl nakin û dibêjin ku biryar ji hikûmeta demkî ve hatiye standin ku nabe keçek bê hicab li dibistanan were qebûlkirin. Xwediyên şagirtan dibêjin ku ew li gelek dibistanan digerin, wek dibistana Emel, dibistana Munîf Paşa û dibistana El Cemîl. Lê li her derekê ji wan re tê gotin ku keçên bê hicab di dibistanan de nayên qebûlkirin, eger musliman bin yan fileh bin. Li gorî xwediyên şagirtan, rêveberên dibistanan wê biryarê vedigerînin bi ser hikûmeta demkî ve ku biryar ji wir hatiye standin. Lê Serokê Hikûmeta Demkî ya Opozisyonê Sûrî Ehmed Tame di daxuyaniyeke taybet de ji ARK'ê ragihand ku tiştê li ser zimanê wan hatiye gotin ne rast in û ew ê bi aliyên Turka re dovçûnê bikin. Ji ber ku dibistanên Sûrî li Entabê di bin serperiştiya Tirkiyê de ne û hikûmeta demkî tenê berbijêran ji bo rêveberên dibistanan destnîşan dike û rêbazên xwendinê li dibistanan belav dike. Her wiha Tame got ku ew tu carî biryarên bi vî awayî nastînin û ne karê hikûmeta wan e ku biryarên bistînin ku şagirtên bê hicab neyên qebûlkirin. Lê Ceyş el Feteh ku ji El Nusra û Ehrar el Şam ve pêk tê li parêzgeha Idlibê biryar stand ku nabe mamosteyên jin ne jî şagirtên keç bê hicab derbasî dibistanan bin. Lê ew biryara Ceyş el Feteh li dibistanên Sûrî li Entabê jî tê bicîkirin û her aliyek dixe stûyê aliyekî. Li dawiyê jî hin şagirt neçar dibin li malên xwe rûnin.